Öyle demek gelek hestiyarda erişen PKK'li dizi peşmergeyin Kurdistan'ı. Bandora ve ki gel Ömer Özmen çavderi siyasi Diyarbakır'ı ku mevanimiye de bigrindest Slav bu TKK Ömer Ömer demek gelek hestiyar. Yani jibu rojlata navin taybet bu Kurdan. De demek ki vusada erişa PKK hemberi peşmergeyin Kurdistan'ı. Nirxandını atırlı ser bikir. Zor spas Rozbaş Süre Cemal. Nakek Cemal. Undizanın hafta Oktober'da 2023'da işte erişa Hamas yaser İsrail bevacı ki nu dest bekir. Çıkas aparat ku İran'e bak greda yapın. Dijevan operasyonu berfere hatın. Pekanin bandoravan şikast. Pesra rejima bas ya diktatör Suriye hat ruhandın. De hemen deme da bu millet Kürtçü fırsendeki baş derkat oluyor. Yani lingeki sistema diş Kürt işte ruhandına basya Irak'ı şikasti bu. Sala 2025'da linki Basya Suriye cihat şikastin. İran lavaz bu. Jibo çareser kirina perskiri ka Kürt. Bevacıya ki nu dest bekir. Yani cara yakem devlet Bahçeli bangi partiye demekir. Khas PKK khafes bike dev çek berbede. Pısla heyet da mezlandım. İmraliye da ilgili çekilir. Yani çekberden PKK her çat perçe Kürdistan'ı da jibo milleti Kürt nefes eki ile girdi. Jibo küçülü 5 sale çeki PKK tenizler da bu milleti Kürt. De hemen biz de şerşi Avrel'e da le Rojavay Kürdistan'ı jibo milleti Kürt detfeteki nu derkat oluyor. Dinavera heze Rojavay Kürdistan'ı da konferans pekat. De konferansı da jibo mafe milleti Kürt mafe çarenisi lisat sistema federaliye anji binava kidin gotin sistema ki ne merkezi ademi merkeziyetçi. Vak yakrizi çi bu konsensus çi bu mutabakat çi bu. Avı konferans ile her çat perçe Kürdistan'ı denk veda. Kekomer gergiridai ve proseyata bahs kiri az yani bepirsim. Nuha demek gelek hestiyar. Proseye gelek ereni kud asta platforma siyasiya Kurdiji despekiri ku cenabeteci ani zaman. Yani proseye ke yekrizi, proseye ke pozitif, proseye ke ereni atmosferek ereni kud nav siyaseta Kurdi de heye u cenab-ı Serok Barzani ku veki yani endezyari ve proseyi teditin u jali raya gişti Kurdi hamuki ve de demek vusada tu erişi hezim peşmerge bike yani PKK duxwazi çi peyamê bide kek Ömer? Na kek Cemal bi gor min ji bo dîzayna rojalata naverast hatta devlet zilhis havil nedin dizayn çe nabe. De dema îroyên da ji xênê Rêbeberiya Başîrê Kurdistanê li perçekî Kurdistanê hêzê ku dîplomasî bimeşîne nîne. Ez dikarim bêjim mîmarê vî pêvajoyê dîplomasiya Başîrê Kurdistanê bû. Ev detfet çêkir li Rojavay Kurdistanê ev konferans hat didatxistin di nav hêzên Kurd de hevahengî yekrêzî çêbû. Lê evî helwest anê bi gor min sistema dij Kurd aciz kir. Te zanîn dikevin terin da serokatiya PKK bi sistema dij Kurd ve hevahenge. Yani bi İranê ra bi hêzê nav devleta tik de hinek hêzê otonom hene Kemalist, Stalinist bu da hevahenge bi kevne Basya da hevahenge yani her çıkas
AKP eğer bu xwaze ku PKK şer ravestîne pirsgirêka Kurd têke be pêvajoya çareseriyê jî lê di nav devleta Kurd de hinek hêzê otonom hene viya naxwazin yani şerxwaz hene wana wek Avrasya bi têne bi navkirin بله nav devleta Türk da Avrasya devleta İranê kevnebasî bi hêsayî li ser PKK hukmdarin bi gor min ev êrişê li dijî pêşmerge tê pêk anî bi ser daxwaziya vana ye ser daxwaziya sistema dij Kurd e her wiha ger hûn bişopînin 1993 da cardin bar Elyasê navbera Kurda da ji bo çareseriyê pêvajiyek dest pê kir PKK bi kuştina sîvsê eskera bersîv dey xira kir ki cardin 2013 da pêvajiya çareseriyê dest pê kir cardin bi hendeqa bersîv danê xira kir tek Ömer yani bu gor min tek Ömer tu zanî mesela diraya giştiya Bugora, Kurde diraya giştiya Kurde ev ye gelek tê axaftin taybecî piştî êrîşa PKK hember pêşmerge nihala aliyê ki Cenab-ı Serok Barzanî ji bo yekrêziya li Rojavayê Kurdistanê ji bo atmosfereke pozitif di nav aliyên siyasiyên Kurdistanê de li Bakurê Kurdistanê pişgiriya proseya çareseriya pirsa Kurd ku hewlên gelek berfereh û girîng û bi bandor dide li aliyekî jî PKK êrîşî hêza pêşmerge dike û egerên êrîşê jî PKK dibêje çima pêşmerge di wê dirê dixwaze binkeyekî denê ya ev der Amêdiyê ya ev der Herêma Kurdistanê ya ev der di kontrola pêşmerge de di kontrola Kurdistanê de ye PKK yani ev êrîşa wêna ger tu bidê ber hev û dûkeke Ömer di wextek wisa hestiyar de nirxandina te xwendina te ger bigirim denk başına dengê me gihîşte tekeke Ömer ne mixabin ne بله که Ömer yani من خواست ام بدنا بر هفودو کو جناب سروک برزانی پیشگیریه که مزنده پروسه هاشتی باکوری کردستانیش yani ev aliye PKK go êrîş kirî êrîşî ser hêzê pêşmerge kirî dibêje çima pêşmerge xwestiya binkeyekî li vî cihî bike cihekî stratejîk e ev cihê stratejîk jî bê ev der Herêma Kurdistanê ye ev der dibin kontrola pêşmergeyên Kurdistanê de ye dibin kontrola hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye tu çawa dikarî li ser xaka Kurdistanê êrîşî pêşmergeyên Kurdistanê bike kerem keke Ömer ez dîtina te bikirim na ona te hêzekî li ser axa hukmdar be nahê li hêzekî din çekdar di wî deverê de bigere PKK armanca wî ne ew e PKK armanca wî xirakirina aramî û seqemgeriya Başîrê Kurdistanê ye çendîn cara ne tenê îro êrişî pêşmerge dike aliyê dinê di peymana KCK da xalekî bingehîn heye êcalan rayedare ku PKK fes bike êcalan ji bo feskirina PKK biryar girtiye gotiye xwe fes bikin dev jî çek berdin baş e PKK wê demê li çi baregeha digere çi karî wî heye yani bi devletê dagirkera li hevdû tê Başîrê Kurdistanê de baregehê leşkerî saz dike ev ya ne mümkün e aliyê din ji kevintirin de digot medya savunma alanı hêzê parastina gel medya êvan deveran jî ne parast leşkerî Tirk tê de baregeh çêkirin yani PKK heta îro ketiye kîjan deverê radestê hêzên dagirkerekî gev jî vekişe îro jî bi gor min Qendîl rêbeberiya Qendîlê aliyekî ji bî pêvajoya Rojavayê Kurdistanê nerahat bû aliyekî dîplomasiya Başîrê Kurdistanê bû mîmariya Başîrê Kurdistanê aciz bû li ser daxwaza hêzên dij Kurd dixwaze bî pêvajî xira bike Bakurê Kurdistanê em di nav gel dane
Avan roje davin hammi millet Bakü Kürdistan'ı alyak je Rojavay Kürdistan'ı ke bxaşbun. Ali ki şerdavastandına PKK ke bxaşbun. Serbest bun. Van roje xaternak da. PKK jboçı eriçe peşmergedi ki. Aviyat zanin ko hepsari PKK desti sistema dış Kurdayı. بله. Siyasetmedar Kürt ya binin zaman ke ko. که Ömer دخوازم بزانه بم اف پروسیا آشتیه یان پروسیا چارەسەریه یان جی پروسیا ترکیه بی ترور گلو ختماندنک تیده هیا بیدنگیک تیده هیا وی روشیت چاوادن ارخینه که کمر نه از نه باورم پیوازویا çarəsəriye be. Pevajoya tasfiye kirin ha PKK Öcalan'ı devlet atı güzadı bilsin. Ve gidin partiye demi bava gidin dinir xinelli. Bu gorman tasfiye kirin ha PKK revvedike ku perskireka kurti kebe mecra çarəsəriye. Yani az biya başlı şopinim ku hatta PKK perçeki Kürdistan'ı çektar ve perskireka kurt ne çarəsər kirin. Jibuk naxwaze çarəsər bike. PKK biçek bandor daya ser tevgera Bakü Kürdistan'ı. Dema çek ravasine bandor avi qalsi be nikare bandor bede ser tevger. Dixistine ki ne siyasiye? Ji dervay sosyolojiya milleti Kürda. Rebebediye PKK ya Kandili ne bukur sosyolojiya Bakü Kürdistan'ı. Lingivici ne keti ağa Bakü Kürdistan'ı. Aliyedini Dibêjin em ti statiyek naxwazin. Dema statî naxwaze. Rojavayê Kurdistanê statî biryar girtiye. Dime naxwaze ew statî çêbe. Aliyê din bîst heftê sibatê da. Öcalan divê daxwaniya xwe da dibêje ku netev devlet, federalî, otonomî, kültüralizasyon yani mafî kültürî ne bigot sosyoloji ez dervay pêjî bêrin. Dema viya naxwaze. Jibo çi çerdike? Demek milleti Kürt çerdike PKK. Da tane Armancavi kırakırına tevgede Bakü Kürdistan'ı, Rojavay Kürdistan'ı. Kırakırına Aramiya Başırı Kürdistan'ı. Bele, gelek spas bote, keke Ömer Özmen çavderi siyasi Diyarbakır'e meyvanı.